دەم باش هەنداکاری منی هێژا وەرە مامۆستا کنعان ڕفەی بەکلۆریە ئەم هابوون بە شاخۆی شێشە تەقالە مەبداوی کرد ئیرۆ وانایە مەسەر ڕاستەکی دڤالەهیە دەیە و هەفکێشەیە وێ وەم چلۆ تێدە لێکۆلینە بکن یا یەکەم ئەم ناسکن بێ ئەڤ ڕاستەک کەنگی پێکتێ دەبێت چی جەم هەبێ دەستکار بێژم ڕاستەکەک جەم هەیە ڕێبازێن دەستنیشانکردنە ڕاستەکێ دڤالەهیەدا ئەگەر دوخال جەم هەبن جودا بن ji hev A û B wê demê rastekek tê destnîşankirin ev yekem ya duyem eger du teqala cem me hev birîn mînak ez bêjim ev dîwar û dîwarê seqif di vir de hev birîn rastekek navbera wan de çêbû an gom bêjin ev teqaleyeke û teqaleyek dî eva ha rasteka di navbera wa de pêk hat ya sêyem eger xalek cem hebe û tîrek diyarkirî be wê demê em karin rastekekê got rastinhev re bî û em çêkin vî awayî rastek me re tê xuyakirin lê dema zorim hevkêşeya vê rastekê bigerim pêwîstiyan çi heye vê hevkêşeya rasteka got di xalekê diyar re diçe û rastinhevî tîreke diyar be eger em bêjin rasteka me de di xalekê diyar ve diçe M0 X0 Y0 Z0 xaleke diyar e ji vê rastekê an golvirz dêjim M0 X0 Y0 Z0 xaleke ji vê rastekê tîreke rastinhev pêre heye U A B C rastinhevî vê rastekê ye li vir tişta ez dibim ez hevkêşeya vê rastekê derxim li gorî ejva her du tiştê li cem me xala diyarkirî û tîra naskirî ez ji wan sûd bigirim ji ber ez bê hevkêşa ez ê xalekê ji vê rastekê xalek nediyar ji ber ji gelek xalan pêk tê navî deynin M X Y Z ev jî xaleke ji vê rastekê M X Y Z xaleke ji rasteka de ji ve her sêka em çi karin sûd bigirin got rastinhev heye ez karim vê tîrê çêkim M0 M û tîra U rastinhevin ji ber vê yekê M0 M rastinhevî tîra U ye wê demê em çê nas dikin got her du tîr xêskî bi hev re girêdayîne an got M0 M dibe yeksanî hejmarekê hevdanî U lê em berê zanin mercek heye ev hejmar ne sifir hejmareke rast
na sıfıra. Em werin va tîra pêkhateyê wa bibînin. Em sıfır me dibe x derxistinî x sıfır. Y derxistinî y sıfır. Z derxistinî z sıfır. Yeksanî lambda hevdanî a b c. Vir xwendekarno ev kevan hazir e lê li vir lambda karin hevdanî yê hundir bikin. Dîsa bû cem x derxistinî x sıfır, y derxistinî y sıfır, z derxistinî z sıfır yeksanî lambda a lambda b lambda c. Wilgorî em zanin dema got yeksanbûn navbera pêkhateyên du tîran de hebe yeksanbûn navbera wa de birêzkirin em dibin. Ango tê bi vê wateyê ku ev yeksanî vê ye, ev yeksanî vê ye, ev yeksanî vê ye. Em hevkêşeyê xwe çêkin. Bû cem x derxistinî x sıfır yeksanî lambda a, y derxistinî y sıfır yeksanî lambda b, z derxistinî z sıfır yeksanî lambda c. Em bêhêlin x û y û z tenaqud mênin wê demê lê em ji bîr nekin got lambda hevjmarek rast e. Wê demê em nas bikin got x yeksanî x sıfır komî lambda a, y yeksanî y sıfır komî lambda b, z yeksanî z sıfır komî lambda c. Gorî lambda hejmarek rast e. Em ji var re dibêjin hevkêşeyê navincî ji rasteka der e. Çima em dibêjin navincî? Ji ber hejmara lambda heye. Em dibêjinê de navincî. Mînak. Eger u negatif du, sê, çar rastinhevî rasteka de bê û xalek heye cem me em sıfır, yek, du, sê ji vê rastekê bê em werin hevkêşeya vê rastekê bibînin. Em bînin tîr hazir e û xala diyar hazir e wê demê werin di vir de bicih bikin. Bû cem me x yeksanî x sıfır komî a lambda, y yeksanî y sıfır komî s lambda, z yeksanî z sıfır komî c lambda. Gorî got lambda hejmarek rast bê. Vir xwendekarno tiştek dikeve bala hoda. Ev rasteka de. Ji gelek xalan pêk tê. Gelek xalê hene ev xal hejmara wan bêdawî ye. Eger loz nikarim xalekê ji va xalan nas bikim pêvî vê be em sıfır eger em bêjin em sıfır li vir e gelo ji pêvî em sıfır ve em nikarin xalek dî bibînin em vegerin hevkêşeya xwe mêzînin. Dema ez xalekê bibînim x, y, z di vê lambda li cem naskirî bê. Lê dema em bêjin lambda navençî ye wê demê ez karim çi hejmarê cem xwe hilbijêrim bidim lambda wê x, y, z pêkhateyên xalekê bide me. Mînak em bêjin dema lambda yeksanî yek bê.
امورن دفرده بجه بكن دبي يك درخستني دو بو نيجاتيف يك از دفرده بجه بكم بو دو كومي سي بينج و دفرده بجه بكم بو سي كومي چار حفت وی دمه خالق جم دیار دوی سکارم ناف کی جم خلی جر دینم نيجاتيف يك بينج حفت اف خالق جراستك دا يا في اواي تتشه هجمار کی جم خود هل بجير اجلام دارا خالق جوی راستك دا ديتا في اواي ام گهان داویا في وانه راستك هف كيشه راستك بالا هيدا تا وانا وري من كيف فشيل